Di te de ruhê jiyanê ye, zaroktî û pakiya wê ye, kovana wê di eniya dilan de, xweşiya peyketinê li pey xewnê ye. Asîmanekî tu ji şahiya xweş re, pistepistên baranê yî li ser pişta keskesorê. Tu mîna dara berûyê yî li ser bilindiyeke helemota. Di nîgaşa xwe de ez te datînim, te di xwe de amade dikim, bi te bi yek dibim. Mîna pênûsa lêvan li ser lêvên te diçim. Hêdî hêdî oxiriyê ji min bixwaze. Ji darên hestên xwe pil bigire, wek helbestên yên nayên ji nav birin. Di te de giyanê serxweşane bi tovên gularezê yên min li singê te danîbûn tenik bibe. Mirin nêzîktirîn bendewar e. Ji her kesî bêhtir dixwaze laşên me yên hatî xwarin di destên xwe de bihêre. Ev pozbilindiya çendîn wêran e. Ew demdemanî çima deziyên xwe yên pûç li pêş rastiya me dirêsîne, ber ve rewrewkê koç dikin. Hûrikin ji tûrên êrdin em, derzê ji qelaşandina banî ne. Şopên lingên kurmikan in dema ji gewriyên nepirûşkên kulêrayê dirizîbûn. Ji vê felekê me tiştek wernegirt ji bilî binkeftinê. Ev dil kêrên valahiyê di wî de derbas bûn û xwezî kiribû ku hinekî ji mestbûna evîndaran heta mirinê bi wî keve û ew di zîndanên nalînê de bimîne ta ku êrîş berde li ser evîna yekbar, têr bi rawestgehên evîniyê dirame. Min bi evînê kevir bike ta ez ji hundirê xwe piştrast bim. Ez di te de niştecî me û bi avên hestên te de girtî me. Dewan berde min, belkî girnijîna min vegere. Êdî ez xwe nabînim hembêzkirina dilşewatiyê min. Serxweş dike, di te de dihêle tiliyên min bilerze. Mîna peyalên şevbêriya kurt, weke ku vegera dengê te hîşt vedeng vekişiyayî binale. Wek ku derya ji girnijîna me teng bû û rabû ta gemiyan daqurtîne. Ez mîna balindeya leglegê me bi quncikê ber êvarê diramim, bi xemgîniyê kevinbûyî dibim, ji şadiyê hêdîka vedikişim ta ku bigihim naveroka xemgîniya te. Ez ê ji bîrîkirinê bikim fîxan. Bang li dîdara me ya nêzik û dûr bikim, hingî ez xwe bi leylana te digerînim, xûnçûyîn dibim. Mîna bişkûja xûnavbûyî xwe ditewînim ta ku tîrêja te pêşwaz bikim. Ez ji girnijîna te me eger tîrêj da ez jî tîrêj didim û eger çû ava jî ez diçim ava. Ji te re ne tiştê ku min hîn nenivîsandine. Ji te re wêrekiya sîper dema hewl dide ku bigihe bilindiyê. Li ser laşê te mezintirîn kom ava dibe ji hemî xwedawendan re. Û di nav wan de Xwedayê nêr matmayî li pêş dînbûna te radiweste. Di dilê te di dilê te de darên sêdarkirinê têne sazkirin. Ji zordarên yên fêrî serjêkirina evîndaran bûn. Em yekem dundeyên rikeberiyê ne û vexwenderê serdema ronahiyê ne di feleka tariyê de. Tu yê xwe li ser gewdeyê min de mîna dêhilşêreke mest xwe çemîn dikî. Zuhabûna duratiya bi meya peyvên pir belav dikî. Bi hindanên xwe ji min ve nêzik dikî. Mîna şanikan li dûr nêvkê te ez belav dibim. Min dihêlin ku ez ji dilpijûkiyê û nalînê gêj bibim. Tu strana ya bi baranê re dikeve pêşbazî. Bi hev re em ê pêta siberojê gur bikin perestoya min. Û ji bilî li hevpirsînê tiştekî namîne. Kurûtbûnên bêdengiya mayî di amanên germahiyê de rûşan bike. Tevî çelûya sarbûnê û ji hevketina nîgaşê, ji pozbilindiya dûriyê di navbera metirsî û beraxaftinê. Di te de welat xewna hemî kesên mirî û yên jiyan kirine û yên kêj dayik bibin. Ez te bi hemî pergalên şeydabûnê dibînim. Mêya min li gel te têrhatî di her tiştekî zuha de stranên me lê dide, xaçên me radike, lê evîna me ji wêraniyê re kovanên avabûnê vedigerîne. Cîhan xirbeyê xwe li ser eniya bengazan da dibarîne û em jî hevdu bi pirûşkên maçên xewndar hembêz dikin. Baran, şiyarbûn û çirûska keskesorê em serpê dikin. Cîhaneke nû û gerdûneke kesk em radigihînin. Dûriyên bê dawî em nîgar dikin. Buxçeyên nalînan em dihejînin. Ji te hez dikim ey bavlîsoka mirina min. Tenaziya xwe bi nûjînbûnê dikim. Dema memikên te bin lêvên min raperînê dikin, alên şahiyê radibin beramberî reşatiya alên xemgîniyan. Tevî dûmanê ez te dibînim. Demsalek pêwendî û ewlehî. Min vegerîne xwe ey asîman. Dilê min li ser mana te bi cih bû. Giyanê min li ser cihê bûyî keserên te dima. Ev xemgînî ji her deverên kûr têne min. Dememikên xwe gilover bike, bihêle ez neyartiyê bi Xuda re di çavên te de bikim. Ez vê rêbazê têk bidim, gurmiya şeytên bi destê xwe xim, wek mehnegirtinekê ji Xwedayekî nayê dîtin. Kesê dixwaze dikuje û kesê dixwaze azar dike. Min bihêle ku ez erza wî bidim. Dema ez lêvên te ji bo maçekê qayîlkirin bidim. Min bihêle ku ez wan ji bîrbûyî bikim. Dema bin te de dilerizim an di lêvên te de bi maçekê nediyar dibim. Ey Xwedawendê, bêwate ye canvehatin bê evîna te, li gel avşînên dûr avbaziyê dike. Ji gergeroka deryayê re şahiyan diafirîne. Ez bi xapin rewanbêjiyê ne pîşegir im, ji ber ku maçên min ji lêvên te re kurtasiyeke bes e ji dirûva hembêzkirina erd ji ezmên re. Pêdiviya min bi çavên te hene. Biriya wan ez xweşxemgîniyan vedişêrim. Pêdiviya min bi bêdengiyeke ku di nav lêvên xwe de xweştirîn axaftin vedişêre. Evîneke min ji felekek ta felekekê veguhêzîne. Di singê te yî dagirtî de bihuştên evînê ez bi hindan dikim, arezûyê sirûd dikim. Ez ji hezar gularezên spî re distirim deverên min î tu, ba, ax û beybûnî. Dilê te ewrê rizgarî û nîşan e. Pêdiviya min bi te heye mîna çemekî li rex qebqeba çepelan da. Dem bang li te dike wek ku dengê dilê min vedenga gohmasiyeke deryayî be. Navê te bang dike û tu li ber xew bî, ji bîr neke ku ez nakevim xew eger nêzik henarkê te nebim. Li ba te ewlehî dibe ewr. Tu êşa li paş xêzan î. Li ser dengê gavên te xemgînî û şahî saz dibin, awazekê dirêsînin, sirûda jiyanê destan dikin. Li gel te wate dest pê dike. Mîna şîrekî ji guhanê gotinan derdikeve. Li gel te gerdûna kal dibe şînkayiyeke pêlbûyî, ew gunehên kirêt hindek talanbûn in, xwe di hişên lawaz de bi cih dikin. Bi felsefa evînê a taybet bi me xwe bi çek û rext bike, henaseya xwe bide ronahiyê. Xwe bi baranên Kobanî bişo, ji fişa fişa tirsê yê mirov digihîne bîra kungîtiyê netirse. Em felekekê diafirînin, tê de avşîn li ser piştê çiyan de, di bilindiyekê kûrahiyên me de avjeniyê dike. Xwe pepûk neke. Narvîna me ye ku em Girnîjên Xwedawendê bi dest xwe xînin. Em wê ji mirinê wê ya debarebûyî rizgar bikin. Li gel te elfebayan dinalin mîna ewrekî yaqûtên barana şîn xwedî dike. Ez di memikên te de Ewrên ezmên dimêtim, li ser lûtkeyên te yên bilind siwar dibim. Mirinê di nav çûngên te de kedî dikim ta ku were jêbirin. Tu nûjînbûna benderên nemiriyê bi pêçengên xwe digirî. Bi werîsên rehniyê yên ji sermemikên te derdikevin xwe digirim. Zaroktiya evîndarên destpêkê vedigerînim. Di dojeha maçan de ez hêsrên Gelgamişê tev didim. Di çavên te de mêyatiya avê dest hejan dikim, zuhabûn û cefayê azardayî dikim, tunebûnê xwerî dikim. Tu şengî mîna çema evîneke bi bêdengiyê pendyaran derbas dibe. Welatî tu ji germahî, xunav û kulîlka baxbûyî ra, di şevbuhêrkên maçan da ji te ra nalîna min. Ji memikên te ra xweşiya min e nemir, mîna mafekî namire. Tu kovana dilpijokiyê yî di asta ber axaftinê. Pira ya rastiyê û rewrewkê hevdîtin û azariyê ji hevdu vediqetîne. Di hingivê lêvên xwe, di peyalê memikên xwe de berde. Min bihêle bi dînîtî ez mest bibim. Derehnên xwe ji min re mîna Dicle û Feratê veke. Ez bi serxweşiyê wek xwedayek û jiyanekê û bi lerzandinê wek çîrokên rojbûn û bercandanê bawer im. Ez bi te wek xwedawendekî ji hemî kesên yên tên. Henaseyên xwe berve welêt va rakirine û li ser bedewbûnê ref dû ref sivik û giran hildikişin. Ji te re ne ew maçên yên li ber hilpekandinên memikin te dema berdan re derengmayî têne gupkirin. Ji te re ew kêliya a jiyanê kurtas dike. Em bi êşê pêş dikevin, mişextiyên xwe ji lehiya hêzê hembêz dikin, ji tiştê em li ser fêrbûna xwe tê de dişiqitînin ta ku xulekin jiyana vala ji me baz bidin, bê qêrînekê ji ezmên re bibêje, li ser dilxwastinê me bi berzkirin û belavbûnê didê min ewrên spî de dûrî derbasgehên azariyê. Ez bi xwe re diaxivim bi te re û te dikim paytexta gurandinê ji her bastekî mêrkuj. Bi kunêlin çermê te ez bi yek dibim. Ronahiyê di hundirê xwe de dihêlim. Girnijîna xwe li pêş te de venaşêrim. Bangên evînê veneşêre, tê de xwedawendî û serwerî û pozbilindî ber ve asûyên dûr de heye. Em tune nabin. Bi evînê biçûk dibin. Em ê mîna du hevrişman li ser pela dehla kesk û tarî de bixuşin ta em bibin bi qasî dilopek xûnav di sibehên avdarê de. Li vir, li ser kendalên evîna te yê bala de, Ez bi xwe re dipeyivim. Di lêvên te de hejandina me ya di nava peyalan de û axaftina kutanvaniyê ye. Ji memikên te re sirûda qazan e. Dema bi baskên xwe golê sîle dikin û zik êşa laleyê diarînin, ji noqê te re axaftina me ya kevinbûyî. Tu cewhera seravbûyî, bi serxweşî û bi sirûda elendê cîteng bûye. Di te de ez avjeniyê dikim. Di perjengên spîbûnê de û belavbûnê demsalan ez temenekî bihin dikim. Li ser kevîkê niqumbûnê bi te re derbas dikim. Li ber çavên bahozên evînê hawarxwastina te dikim. Tu ewtaya îşkî. Sermaya reşmarêyî di damarê zuha de, hêsra qerenfîleyî di destpêka buharê de, sirûda keskayî ya zelalî min vegerîne zayînê li dema ez bûme û qêrînê bi lerzandina Ya jiyanê dike awaz biguhêre, wisa em ê bigihin lûtkeya şeydabûnê bi tiştê pak yê me rahiştê, dema em bi ala evînê digirin û dihêlin di ezmanê pakiyê de berba bibe. Bi hebûnê em bawer in. Giyanê comerdiyê em didine bîrîkirinê. Ji laşê te hilma daristanên yên dihejin werdigirim. Bi derperîna agir di giyanê min de û di lûtkeya dînbûnê de ez bi narîna evîna te xwe dişom. Heta tunebûn bimre. Ji te re ne laveyên maçên min yên agir li dor wan de her êvarê de xwe dipêçe. Ji laşê te hilma daristanên yên dihejin werdigirim. Bi derperîna agir di giyanê min de û di lûtkeya dînbûnê de ez bi narîna evîna te xwe dişûm. Heta tunebûn bimre ji te re ne laveyên maçên min yên agir li dor wan de her êvarê xwe dipêçe. Tu yî. Ya ez bi sivikî tême cem wê, di katê zêdebûna bîrêkirina tîr, gav xwar dibin, evîn evîna zêdetir şiyar dibe, dema tu hilat dibî giyanê min di rehjenê xêzan de. Derbas dibe wek sirûdên evînê xwe ji dengên êşan re natewînin. Ji nişkê va di raperînên xwe de ez felekê bizdan dikim, li pey te dibezim wek gokên êgir, bi evînê heta dawiyê têm biraştin, ez ziyana kelandinê di xwelîdankê tunebûnê de ji bîr dikim. Birêya te, ez stirihên salên xwe yên vala hildikişînim, em her du li gel ferehiya asîmanê niqûm bûne, nêzik hevdu dibin, bitijebûn şahiya xwe, em dibin keziyên keskesorê û difirin, hevdîtina me ji nemiriyê nêzik dibe, em dikin awaz, lava dikin, tunebûnê dikujin, sînorekî em di navbera wî û dilên xwe de saz dikin. Xemgîniya xwe xelatî wê dikin, em xwe ji yaseyên wî rût dikin, hevdu em hembêz dikin, bi cêwîbûnê em binya dibin. Di kêliyên maçan de em dengê xwe yê ketî distînin. Rêyên min revînê ji gavên min radigihînin, li ser rexên dûr paşguhkirî dinalin, rêyên min bi min derbas dibin. Sirûda rêwî di jiyana min da didizin, dilerizin dema ji dûr va gavên min silav dikin. Bîçimên min bi tenê xwe rûdinin, hatina te distirînin, banga rojhilat rûhilatina te dikin, xwe amade dikin bê ku guhê xwe bidin ba dengê payîza xwîntirş. Bi te re û bê te tunebûn dibe mîvana katin yekem ji sibehê. Wekû zayîn bê te tenê avrazek be, dikeve ji mirinê di mirinê. Bi aramiya hespên girêdayî di hevşiye de wek amadabûnekî ji rêwînbûneke dîn û nepenî re û li ser piştên kutanvaniya dîn awirekî didim çavên te. Di spîbûna memikên te de tazîbûna berfan li ser çiyayên Olumpê radimûsim, li ser deştên gewdeya te xemgîniyên Torosê bihin dikim, awaza seqemê yê bi dengên bê Di lûtkeyên Everest de bi hev digere, bagerên yên evîna me hildigirin li bajarek ta bajarekî vediguhêzînin. Kobanî mîna stûnekî li ser volkanên evîna me rep dibe. Ji wêraniya xwe çê dike, me dinivîse ta me di nav sozdayan de nemir bike. Ji awazên maçên me re xweş stran û barengekî dîn xwestûxar dike. Bi anûvaniyê dişewite. Bi laveyê gur dibe. Raperîn dike ta ronahiyê ji dawên keserê derxîne. Di te de ez mêrga şeydabûnê derbas dikim. Wek stûnên lehniyê li daristanên dûr de rêzî hevdu dibin. Li paş wê şaxên temenê dûr dilerizin, tê de benderên tiliyan vêdikevin. Tê de benderên tilêliyan vêdikevin, birûndikin yên dixwazin xwe ji girnijînên şadiyê re noq bikin. Di te de xewnên xweşiya kûr berz dibin. Li ber çavên evîna me ya zelal de deryayên sirûdê û xemgîniyên gewdeyê gêj dibin. Li ser lûtkeya sîngê te de ez wekî hespekî bi bask xuya dikim û li geliyê lêvên te de ez welatek im. Ji gerdûnê re li ser evîndarên xwe li hev pirsîn dike. Ey pêla şewatan ji ku rûnî tê, hemî sinc girtî ne, hemî riyê bi çimên wan zengarî ne. Evîna te ya hov bi ser dilê min da deqekî mîdî dikute û li ser eniya min da xemên Kurdistanê diniqişîne. Ez xwe nabînim ji bilî baranekî li ser sekûyê şewatan. Hindî perdê awazê di min da diheje, ez xwe dibînim direvim cem te û ez dahûlin bîrêkirinê li paş te lê didim. Ji bilî fîncana qehweya min e sar tiştek bi hawara min were nîne. Şah jina min. Ji te re ye serxweşiyê, tu zikmak û çavkanî, pakiya dundeya şahjiniyê yî. Serkeftinên me li ser nivîna çolan de ji me re bejnên sosina geş diyar dike. Bihna zeyzefûnê ji memikên te min gur dike. Tu li ser laşê min de mîna dilfîneke kedî xwe noq dikî. Tu efsanan di min de bê westan bi nav dikî. Rawestandin li ser textê şaş bûna lawaz de nevêtî dikî. Bi her Zerbûnê zûrengê dikî. Ev reftara te ye bi min re di şevên avdara lehengî de derbas dibî. Ey pêta pêldayî di xwîna min de. Delêvên xwe bide min û di xweşiya min e pendiyar de mest bibe. Em ji bo ku bigihin kutanvaniya cîhana bala xwe dikujin. Vaye em li pêş dîrokê ne, şûrên meraqê, dilpijokiyê û arezûyê ji sirûştê re dikişînin, berî jîndarên mirovî diyar bibin, pişt re dibin hogirên me, vaye em tazî ne ji derew û durûtiyê, ji mirinê hemî. Û dojeh ji cankêşiye dibe kef li ser dengê ganê me ya berzbûyî wek lingê zarokekî di nav tehtan. Li te rehjen vedigerin tevî kulge leylana derewîn da neman dibe. Li ber dergehên te karwanên arezûyê herdem rêzî hevdû dibin. De destê xwe bide min, ew bi sêwîbûna min hest dike û bi germahî dadigire di kata ku artêşên seqema mirovî êrîşî me dike. Ji bilî te jin mîna ûrûspiyan in, xwe li ber lerzên derewîn digerînin. Te berdidim zimanekî serhişk, di te de serkêşiya xwe dijîm, ta ku ez bawer bibim ku jiyan ewa afirandina êgir e û xwexistina şûnê rûniyê di rêyên tariyê. Tu ew çiyaya ku di min de cîgir bûyî û bê te felek, bêzarî, pepûkî û wêranî ye. Delêvên xwe bide min ta ku pê şîndariya çeman û şînbûna deryayan bixemilînim. Tu agirê êgirî. Ez ji dola nifirê me yê xwe li ser gihaya nemiriyê de dar û niştin. Bi devê marekî ku hate li ser nemiriyê ta wî tarûmar bike. Di wê demê ji nişkê va Gelgameş bi hêrsekî tazî li kêlek sulafa nalînê rawestiya. Lêborîna te xwedawenda min.